Niha jî yekser berê xwe didim bajarê Dêrikê li cem mêvanê xwe birêz Elî Îbrahîm, Serokê Xwecehiya Enekesê li bajarê Dêrikê mêvanê min e. Birêz Elî dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Ev roj çawa hate vejandin? Dem baş kek Zinar, rêz û silav ji bo te û bo hemû karmendê Arkê û Rêbaz. Keko îro heqîqet em wek Encûmena Wetenî Kurdî li bajarê Dêrikê û heman demê de şanda Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em çûne gundê Mûzelanê û hazir bûn li ser gora Hecî Dihamê Mîro rehma Xwedê lê bê ya ku bîranîna wî ya 12 sal li ser bîranîna wî re diborin em li wê lê sekinîn. Û me bi baqê gula li ser gora wî danîn û me bîranîna wî jî yanî vejinand careka dî. Belê. Kîjan alî beşdar bûn, çi gotin hatin pêşkêşkirin? Belê. Alî beşdar bîn em wek me Encûmena Wetenî Kurdî û û dostê malbatê û Hinek ji malbatê û Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye ji Dêrikê û hinek hevalê serkirde em tev de hazir bîn. Li ser gorê teban gotinek hat gotin, ew jî gotin bi navê Encûmena Wetenî Kurdî hat gotin. Gotin jî wek ez Elî Îbrahîm Serokê Encûmenê gotin min pêşkêş kir. Teban ev gotin jî em li ser vê bîranînê borandina 12 sala li ser Hecî Dehavê Mîro. Hecî Dehavê Mîro bi kurtayî wek kesayetiya wî kak Zinar kesekî kurdperwer bî, welatparêzekî sadiq bî, girêdayî bî bi riya kurdayetiyê zêtirî welê jî Şoreşa Gulanê xwe xiste di xizmeta Şoreşa Gulanê de xwe û malbata xwe xizmeta Şoreşa Gulanê kir ya ku hingî qaidê Şoreşa Gulanê teban babê netew Berzaniyê nemir bû. Fe Hecî Diham di vir de xebata wî xuyayî wî berçav bî wek kesatiya wî. Di do tebaxa 1970 de Kongreyê Tewhîdî ê Partî dest pê kir, di wir de jî ser vexwendina Berzaniyê Nemir û pişikdariya Hecî Diham di wir de çêbîn. Li wir de karîn qiyadekî merhelî pêk bînin û yekîtiya ehzabê Kurdî di wî mu'temerê tewhîdî de pêk were. Ji ji ehzabê kurdî, ji hevalê yemîn û yesar û partî qiyadek teşkîl bî. Di wê qiyadê de Hacî Diham hat hilbijartin wek serokê qiyada merhelî. Vê qiyada merhelî de kar bikin di xîlalê fetrekî kurd de dema salekî de pêk bînin mu'temerê ewwelilhizb. Ve piştî mu'temerê tewhîdî çêbî, qiyada merhelî çêbî, vegerandina wan li Sûriye, li Kurdistana Sûriye, lilesef hevalên yemîn hingî digotin cemaetê rehma Xwedê lê bê Hemîdê Hacî Derwêş insîhab kirin ewa û qismek ji yesar yê ku cemaetê Selah Bedreddîn. Lê Hecî Deham û hevalê mayîn pê re bi serahet bamberî kirin û xwe isbat kirin, karek baş kirin, încazatê mezin kirin, yanî partî dest pê kir, yanî mala ku partî ji her cihekî de, yanî li seranserê Cezîrê û heta Kobanê û heta Efrînê û heta Heleb û Şam bi rastî jî partî gelekî şaxê xwe veda û xebatek mezin kirin û pêk jî anîn amadebûna mu'temerê ewil. Mu'temerê ewil jî carek dî pêk anîn, car dî di heyva Tebaxê de bî 1972 li Kurdistana Iraqê. Mu'temer çêkirin, Mu'temerê ewwel il hizb navî kirin Mu'temer il ewwel il hizb. Li wê dê qiyadek teşkîl bî, qiyadek nuh. Teban ew qiyada nuh jî tev de arîkarî kirin û carek dî Hecî Diham rehma Xwedê lê bî sekreterê vê hizbê. Lilesef şedîd piştî wê bi salekî heftî û sisiyê de tebax heftî û sisiyê de Hecî Diham û hinek hevalê xwe yê qiyadê hatin girtin ji kêberê nîzama Sûrî û îstixbaratê wê. Hevalê wî jî ê pê re hatî girtin Kenanê Egîd bî, Ustaz Mihemed Nezîr Mistefa bî, Emîn Gulîn bî, Ebdilhemîd Sîno bî û sê kes lijne îstîşarî de jî pê re hatin girtin Melayê Abdullah Mela Elî bî, Mihemed Fexrî bî. Ev kesê hebîn pê re hatin girtin. Belê, Xalid Meşayix jî bî ez benî. Belê, Xalid Meşayix jî bî. Di doş ji Îttîhad Şe'b jî hingî hatin girtin. Ehmed ne digotine Ehmed Seîd Erebo û Hesen Yûsif ez benî. Ev jî di wî wextî de hatin girtin. Teban demekî dirêj man di hepsê de. Hejdehem bi zat 78 heyva di hepsê de ma. Piştî ji 78 heyva hat berdan, Hecî Diham rehma Xwedê lê bê, heqîqet xwe isbat kir û xebatin mezin tê partî de kirin. Piştî hatî berdan hat malê û karê xwe yê tenzîmî sekinand, netîce çê, netîce emrê wî mezin bî û temendirêj bî, lê ma çê ma multezim bi xeta partî û kurdayetî, piştevaniya partî û rêbaza Berzanî hat kirin û heqîqet Hecî Diham di wextekî de wî û hevalê xwe xebatekî zor sadiq û zehmetî di zerfê nexweşî de ev xebata şopandin û ev partî serê xistin û û partî bî hizba sereke di hundirê Kurdistana Sûriye de û ji wê çaxê û heta niho ev xebat dom dike û ev xebat istimrar dike. Dûr de em carek dî dibêjin rehma Xwedê li Hecî Diham bê, Hec û hevalê Hecî Diham yê pêşiya Hecî Diham yê xebat ser vê rêbazê kirî. Em jî wek ev nifşê mewcûd hevalê partî û yê meclisê em jî me peyman nû kirin ser gora Hecî Diham em vê xebatê bişopînin heta em mafê miletê xwe û di Sûriya de mafê qediya Kurdî, mafê miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê de pêk bînin û em welatekî paşeroje welatekî welatê Sûriye ava bikin, welatekî demokratî, firehizbî, mafê hemî netewê di hundirê Sûriye de di gor destûra nû uhûd û mewasîqê dewlî em pêk bînin û em ê vê xebatê bikin heta dilopek xwîn di laşê me de heye. Ez dawiya de bêjim bijî Kurdistanek azad û carek dî Xwedê va xebatkerê me efû ke û spas ji hat ji vê mêvandariya te re jî sax bî. Gelek spas ji bo birêz Elî Îbrahîm Serokê Xwecihîya Enekesê li bajarê Dêrikê gelek spas li ser beşdarbûna te. Spas.